برئيس وزير بالاك برلمانتاري دم بارتية جولة ميرجية لنهال أنقرية شويكي راستوخو ضد قال مدى بيتن برئيس وزير ايوار باش تو گلکی بخیراتی سپاس بو بجداری کناتد کردستان 24 دا یعنی بحثا دسپیکی هلوستا دم پارتیه بکن اکادمیسینن باکوری کردستان بکن کساتین باکوری کردستان بکن گلک جران دبیجن راست پیواجو آشتی دسپیکیه لترکیه لدبیجه اف پینگاوین تین آویتن نبدلی منه یعنی وکه پیوست نینه گلک خاون لسرخوانه یعنی هنگ تخمین دکن کنها او راپورتا کو يعني بجن او تيما کو راپورت ده نویسینی ده جوینه دایا ده کمبونه دایا هنگ تخمین دکن يعني تشتكي وهابي کو بدل دم پارتی بیان بدل آلیان بیتن کو بکاربن بردامی بدن به پیواجوه بله ya براستيجي يعني پیواجو بسالك دمشه بزاف سالك بأستا ديالوج بمشيا نهتki eme bir kere konağa duyamin. Konağa duyamin bir müzakere de dest pê bikin. Ev müzakere zedetir jî di navbera İmraliye Brezöcalan işte PKK û di nava devletê daye. Çünkü bir kanûnekê di der bikeve ev gerîlayên PKK de bivegerin li Bakurê Kurdistan û Tirkiye yedi di nava kar û xebatên siyasetê de dibikevin. Ji bo wê jî hewceya ku ew lijneya ku parlamentoya avabûye hatta ne bi kar û xebatê xwe meşand hemû partiyên ku parlamentoya bi raporê xwe jî pêşkêşî vê lijneyê kirin. Nehe jî bi tîmek avabû bû civîna xwe ya ewil 22 berfanbarê hatibûn bi hevra bi nîqaşek revebir bû. Îro jî işte bi serokê parlamentoya Tirkiye bi Birêz Numan Kurtulmuşu hemû jî ew endam parlamenên Tirkiyeyê wan komên wan hene ku parlamentoya da her yeke navek diyar kiribû wek tîmek hatibû ava kirin û ew tîm jî ser raporên nîqaş dike herî dawiyê da meheke da ev rapor de derbikeve dirêj nabe daxwaza me jî ew e ku bi lez derbikeve باشه برس وزیر bele مرجن و چنه وکه دم پارتیه یعنی هنگ دخوازن دنابا وی راپورتی دا چی تشتک هبیتن جبو و چنده یعنی دم پارتی جیرا رازی بیان پی دلخوش به بجه اف تشته دنابا راپورتی دا هنه ام دوی باوریه داینه دوی یکی داینه کو ایتر پیواجو باش دچه پیش یعنی پیواجو بدلیمه یعنی چی تشتکی بدلی دم پارتی دوی دنابا راپورتی دا بیتن Anaha brastiş de ve pevajı devlet revedibe ama mixabin mesela destlatlara AKP bi hesabın hilbijartin edike hineke tang dezdigre û nezi pirsa kurdibe ji ber vê ke mesele jî dirêj dibe yani tiştekî ku ne li gorî dilemeye çi ye dema ku ji me re dipirsin yek ne hewceyê bi qanûnekê nîne ku girtiyên nexweş bên berdan îro bi hevserokên me yên giştiyê berê Birêz Demirtaş Yüksekdağ hevserokên me yên berê bûn yani bi siyaseta demokratik temsil dikirin bi gelek jî endam parlamenterên me hevserokên me yên şarêdariyê ew kesên ku ji bi siyaseta demokratik bi têkoşînek reveberiye bi hizaran hevalên me zindanê dane bi rastî jî bi gelek jî bi cezayê wan tujîbûna înfazê wan tê şewitandin yani hewcenîne ku kanûnek jî derbikeve ku ew jî azad bibin di nava van kar û دوی باوریه دانه برئیس وزیر کو دستهلات به که راضی به دستهلاتا دادوری یان اک پارتیه کو گرتین نخوش سربز برده آزاد بکه دناوا واندا صلاح الدین دمیرتاش هرچند بریارا کمیسیونا باور مافی مروه یا اوروپا هیا کو پیوسته سربز به آزاد گیرن yani ایروجی سزای که دن لسر هات سپاندن هیکوکه دم پارتی دوی باوریه دانه کو دست حالات راضی به بویکی دولت ya destlatlar em vê bibêjin yani ev pêvajoya ku em dimeşînin bi zêdetir bi fedakariya me dimeşe yani fedakariya Birêz Öcalan fedakariya tevgera azadiya gelê Kurd dimeşe ji ber vê ke vegerîn ji bo me tune ji bo devletê jî tune ye yani pêngavek hatiye dest pêkirin çawa ku bi serokê MHP Bahçeli dikut ya yani vegerîn ev pêvajoya tune ye em jî wê dibêjin yani hevciya pirsa Kurd vê sepsalê da vê çareserkirin û bendewariya me jî ew e ku hinekî ev pêvajo zû bimeşe ew qanûn derbikeve ew hinek qanûnên cudatir ji li hemberî gelê Kurd 1990 heta îro hatine derxistin hewcê ev ne ji bên guhirandin ku
hevalên me ku azad bibin derbikevin û meseleye Kurd jî çareser bibe. İro bir raporek di derbikeve hewceyê zimanê wê raporê erînî be. Yani bi meseleye Kurd rast dest bigire. Hatta ne jî gelek komên ku partiyên ku komên wan bi parlamentoyê da hene miqabin wek meseleke ewlehî nêzî dibe. Baş. Ama bir Berez gerek Wezîr. rasta var. Belli. Ege rapora derdikeve navaroka wê erînî nebe, bi dilê dem partiyê nebe, bi dilê akademisyen û Kurdan nebe. Yani helwestê we wê çi bîtin? Alternatîva dem partiyê wê çi bîtin? Dirêjeyê bi proseyê didin yan we tiştekê din daniye weke siyaseta dem partiyê we plana ev ye ev komisyon hatiye pêkanîn û rapor tê nefsandin. Plana bî we çi daniye? Bele ana îro bendawariyeke gelê jî me heye ku em vê pevajiyê birêve bibin bi piştgiriyekê gelek Kurd heye. Ji ber vê yekê jî hinek hêzên ku hinek derdorên ku di nava işte desthilatlar da cih dikirin bi rastî jî naxwazine pevajî bimeşe. Hinek carna mesela naverek wa raporê jî helbet ew bendewariya me nîne ku bi sad û sad wek demokratîk mesela wek hişmendiyekê MHP wek AKP ku nêzbe be raporekê bi sad û sad demokratîk derbikeve yani ew hêdiyamel wanî nexwazî bi wisa be. Ama bi dema ku mirov rastî dest digire ne wisa ye. Bez alternatîv ew cihê ku mijarê ku em bi wê lijneyê da em nîqaş dikin cihê ku têk diçe bi alternatîfên me bi haziriyên me bi amedekariya me heye. Çünkü em naxwazin mesela tiştekê rewşekê cudatır wir çêbibe bertekekê cudatır jî li hemberî vê pevajiyê derbikeve tiştek ne başe ji bu Kurdan jî ne başe ji bu devleta Tirkiye jî bu gelên roşilata navî jî ne başe îro ew bu yerên ku İranê diqewime Venezuela diqewime çi qas ev pevajiyeke girîng wê jî nîşan dide bi rastî jî ka ew bangaziya Brezî Öcalan ya açtî û civaka demokratîk ji bu devleta Tirkiye jî ji bu Kurdistanê jî ji bu roşilata navî jî çi qas girîng e carek din jî nîşan dida bi îro jî bi serokê MHP Bahçeli jî carek din anî ziman parlamentoya de em jî tevdî dibin yani hinek ev gotinên anîne ziman bi rastî jî haziriyê me heye çi bi destê me bê em ê erênî nêz bibin em hinekê alternatîfên me yên çareseriyê de hebin em ê wan jî pêşkeš bikin herî dawiyê da jî hewce her partî bi berpirsiyarî û ew berpirsariya xwe dîrokî vê lijne da hewceyê bîne ku em dê pevajiyê jî bi serkeftî em dawî bikin. Çünkü eger ev pevajî bi serkeftî dawî nebe bi rastî jî yani pêşerojekê roşilata navî ku em bibêjin baş li hêviya gelên roşilata navî ne rast e. Eger em bixwazin bi roşilata navîn da aramiyek, aştiyek û bi demokrasî pêş bikeve azadî ji bo her gel û bawariya olan çebibe bi rastî jî hevceyên vê pevajiyê bigihêjin qonaqekê cudatır. Herî zêdetir jî vê pevajiyê devleta Tirkiye ku li hemberî Wezîr. Destxoşiyanî dawê bila ev pirse hebîtin ev pirse yani gelece têkirin weke te jî niha amajepêkê te gotî kes hene hene karakter hene di nava Tirkiyeyê hewl didin ku ev pêvajoya têk biçe. Te gele caran Recep Tayyip Erdogan jî gotiye behsa vê yekê kiriye lê dibêje em ê berdewamiyê pê bidin em ê bidomîn li ser vê yekê ku biratiya navbera Türk û Kurdan û gelan berdewam bîtin îtir çek bêdeng bin li cihê çekan stiran hebin. Yani hink weke dem partî di nava kombonên xwe da civînên xwe da gihiştîne vê baweriyê vê qenaetê ku îtir vê carê ciddiyetek heye di pêvajoya aştiyê da yani vê carê rastiyek heye ev pêvajoya wê ser bigire îtir heta çek wê bêdeng bi li Tirkiyeyê. Bele yani ez vê bibêjim ber ku heta niha bi desthilatlar çi pêngav neavêtibe jî bi rastî jî yani dema ku em di nava qadê da em dixebitin em gel ra tên bi hev ra bi rastî jî gel dixwaze bi desthilatlar pêngav biavêje hê jî ta mane benda desthilatlar ku pêngavên erînî biavêje ji ber vê yekê baweriyekê ku em bibêjin sad û sad çênebûye yani mavdar e jî gelê me bi rastî jî. Bez dema ku em hinek van mesela mijaran em nîqaş dikin ji bu dem partiye bi dem pevajiyekê zehmet e jî. Çünkü dema ku em diçin bi rexne me çê dibin. Dibêjin ya desthilatlar çi pêngav neavêtine ev çi pêvajoye. Hûn çima ısrar dikin ji bu çareseriyê. Bez ji bu çareseriyê em mecburin ısrar bikin. Roj bi roj heta niha bi gelê me xwe paş da xiste bû. Bez gelê me jî ev rastiye dît. Çi qas xwe paş da bigirin kesên nîjadperest, netewperest
Lehemberi gelê Kurd xwe Tamam. rêxistin dikin wek tribûnan êrişê wek futbolê da jî me dît ya birêz Leyla Zanayra bi zimanekê ku neye Evet. kabul kirin êriş rêkirin êrişê vê pevajiyê dikin. Gelê me jî dît û yedî zêdetir defa tevlî vê pevajiyê bikin. Wek em bi milyûnan em bi hevran dikaribin vê pevajiyê preve bibin. Bi tinê Baş. bi parlamenter bi serê xwe dikarin bi rastî jî em ê gel rêxistinê xwe înşallah me vê pevajiyê dayê bikin em ê ber bi serkeftinê re jî bibin. Tamam, Kekwezîr, ji bilî vê mijarê bi rastî ez dest xweşêş te dikim. Enî gelek xweş e, ez weke rojnamavanek dema dibêjî te mêvanek heye li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê. Ez destpêkê dibêjim bê Kurdî biaxivîtin, dibêjin erê. Îtir Kurdiya te rastî geleka paqij e. Yani gelekî keyfxweş bîn bi Kurdiyeka geleka ciwan, geleka paqij, êvî darim mînakên weke te gelekê zûr bin di nava Tirkiye Bakurê Kurdistanê da. Ca ez pirsekê bikim em ê dawiyê pê bînin. Ev Kurdiyateya paqij tesîr bandora daya te bûye yan babê te bûye li ser te bi vê Kurdiya paqij tu fêr bûyî? Ya ez vê bibêjim ez nêzîkî 8 sal li başûr me jiyan kiriye Aha. malbata me dihûkê bû piştre em derbasê Enqerê bûn ez 8 sal bû jî em Enqerê bûn ku zimanê me rûmeta me ye yani bi her gelek ser zimanê xwe şîn dibe mazin dibe ev jî mirov zimanê xwe li xwedî derbikeve bi rastî jî kesên ku bixwazibin bi zimanê xwe hîn bibin derfet û îmkan wekberê zêdetir e bez taybetî jî zêdetir bi dayîka min bi kedavê kire yani eger bi hiviya bavê me mavan ji bi zilaman mavan bi rastî em da vê zimanê em da jî bîr bikin yani dayîkên me bi rastî jî her sağ, vê her derbasî sağ. me bû Her em sağ destên bû. dayîkê xwe jî maj dikin ev ê zimanê me Em kurdî destê jiyan kirin hemî dayikên Kurdan maj dikin, serkeftî vî gelekê spas ji bo em tevlîbûna te spas de dikin mijarê serkeftinê de. ji bo jî dixwazin silav rêz ji bo gelê me Başûrê Kurdistanê Her bijît, her bijît. Birêz Wezîr Parlak